çokê min. Çiyar gerdî û meşev yar kawmala û bavê min. Çiyar gerdî û meşev qamer berda çokê min. Çiyar gerdî û meşev yar kawmala û bavê min. Çiyar gerdî û meşev qamer berda çokê min. Zekinala û qîje û qîje yar kawmala û bavê min. Zekinala û qîje qîje qamek berda çokê min. Sekinala û qîje û qîje yar kawmala û bavê min. Sekinala û qîje û qîje qamek berda çokê min. Çilleye belavdı peşevle yar kavmala û bavê min. Çilleye belavdı peşevle qamek berda çokê min. Çilleye belavdı peşevle yar kavmala û bavê min. Çilleye belavdı peşevle qamek berda çokê min. Dünya alem zeveci bela bu kavmala û bavê min. Dünya alem zeveci bela bu kavmala û bavê min. Dünya alem zeveci bela kavmala û bavê min. Dünya alem zeveci bela qamek berda çokê min. Çavê min mal bejna te bela bu kavmala û bavê min. Çavê min mal bejna te bela qamek berda çokê min. Çavê min mal bejna te bela yar kavmala û bavê min. Çavê min mal bejna te bela qamek berda çokê min. Lezeran lezeran bile yar kavmala û bavê min. Lezeran lezeran bile qamek berda çokê min. Belê silav û rêz êvar baş we hemiyara gelê temaşevanên hêja îro dîsa bernameyekê taybet em li pêşberê we ne bi du heb mêvanê me yê ezîz, du heb mêvanê naskirî ku hûn ji nêz va nas dikin em pêşberê we ne. Ez ricakî min heye ji we hê ku min van her du mêvanê xwe nanîme ser ekranê ji kerema xwe re bernama me bigirin parva bikin bila dengê me bigije gelê me. Ji ber ku dengê me dema bigije gelê me moral tê me jî mêvanê me jî em bibin mêvanê malê we di vî dênema pandemiyê de bi stranê xweş bi van her du hunermendê me yê hêja re ku hûn ji nêz va jî nas dikin. Her wiha ez zêde mêvanê xwe jî nedim beklekirin lê ez tiştekî dîsa jî bibêjim. Li ser malpera Dengê Rojê ez û rê hevalê xwe Rênas Semhat em bername çêdikin. Her heftê de em bernameyê ku çêdikin bi rastî jî bernameyê taybet gelekî bal jî dikişîne û gelekî ji van aliya de jî ji me re peyam jî tên spasî ji bo me dikin em pê jî kêfxweş dibin. Ez gazî her du mêvanê xwe bînim ser ekranê ku hûn ji nêz ve nas dikin hunermendekî destpêkê de birêz Xemgîn Bîrhat ser çavê min re hatî, bi xêr hatî hevalê Xemgîn Bîrhat. Êvar baş, êvar baş hevalê Rêber. Tu çawa tu baş î, bi xêr hatî ser çavê min re. Xêrê dabî, xêra Xwedê li we be, zor spas. Spas xweş, ez mêvanê xwe yê dinê jî nedim seknandinê, mêvanê me yê dinê jî hûn ji nêz ve nas dikin, hevalê Qedîr Çat, tu bi xêr hatî ser çavê min re hatî. Ser çavan, êvara bi xêr ve silav dikim, hevalê Xemgîn, hevalê Rêber, silav rêz were. Çava hevalê Kadîr tu jî xêr hatî, cejna te pîroz be, ser çava rêz. Her wiha bibore dengê telefona min vekirî û ez dengê wî bibirim. Her wiha îro jî roja cejna zimanê Kurdî ye. Em cejna zimanê Kurdî pîroz dikin, li hemî gelê me pîroz be, li hemî gelê Kurdê cîhanê hemî pîroz dikin. Em mamoste Xemgîn tu destpêkê de bi rastî jî di koma berxwedan ez bibêjim endamê wî yê destpêkê ne endamê destpêkê. Berê tiştek wisa heye. Tiştekî wisa heye. Em dikarin wisa bi kurtî tiştek ser wî yanî destpêkê de çawa bû yanî we grûp bi çend heb hevala çêkir wisa bi kurtasî tiştek bipirsin. Destpêkê de wisa kûr ketê nav mesela. Roja zimanê Kurdî ye li gelê me pîroz be. Berê ez de bersêva pirsa te bidim. Ziman te dît be wextkî pirsgirêka wextê hêdî hêdî ew şerê azadiyê hêdî pêş diket hinek gelek partî û rêxistin û tevgêr hebûn digotin ya Kurd çi ne? Kurd milet in, netew in, çi ne? Wê demê ew hebû eva çend xalên ku miletkî ewk dike yanî milet bi nav dike îşte yekîtiya tarîx ez bawer dikim yekîtiya coğrafya û nizam aborî û yek jî yê ziman bû eger Yani ev xalana wisa danîn sê çar xal danîn cem hev eger miletek va xalan bi hev re pêk bîne yani tê wî tê wî wateyê ki ev ev milet yani netew e. Ji bo wîna jî ziman ji bo naskirina netewekî de rastî jî ciyekî girîng distîne pîroz be zimanê kurdî jî Rastî jî yanî nirxekî gelek pîroz e yanî nav gelê me de bi ji bo nasnama me ji bo hebûna me. Berê ew pirsa te jî me salê 1981 de me dest pê kiriye vê xebatê. Wê demê ez weke xwendevan hatibûm Almanya grûbekî me hebû ez bûm Seyîdxan bû hevalkî Hozan Çiya hebû, Zozan hebû. Yani xebatekî me weke komekî bi hev re hebû, tu re Şehîd Sefkan hat, Mizgîn hatin. Wisa hinekî bi tevgêr bû bû, cî û war bû. Yani bi Pîlan û sazî û bû ewk çêbû yanê vê hate sazkirin bi em çi dixwazin em çi ne em çi ew me heye. Li ser van esasan hinekî ji li ser pêşketina şerê netewa Kurd. Li aliyê hunerê de aliyê çandê de jî tevgêrkirin gerek bû. Li ser van esasan çend heval wê demê em şeş heft kes bûn yanî. Li ser van esasan ew koma me hate avakirin. 82yan 83yan de 82yan dest pê kir ama 83yan de tam yanî fermî bû em bibêjin. Koma Berxwedan Raşidî dîroka nizam Kurdistanê de jî dîroka gela de jî tiştek wisa tune. Wisa em bibên şeş heft hunermend warin cem hev û dûra jî mezin bibin û bi sala wisa xebatekî tekoşînîkî bidin meşandin. Rastî jî hinek taybetmendiyê xwe hene. Koma Berxwedan grûbekî komekî em bibêjin xwedî nirx û xwedî îdeolojîk felsefe aliyê çi li civaka me de diqewime û aliyê pêşxistina çandê de tevgirkirina çandê de rolekî girîng digire. Yani wisa kurtasî ez bibêjim yani mes evkî mijarekî gelekî girîng e. Erê. Siya de me dest pê kir wê demê em hîn ciwan bûn ew zanebûna îro li cem me heye ninebû tabî em jî wisa êdî me me ne yani tamburî me zor tambûr çend gotin dianîn cem hev hanê zêde jî zanebûnekî wisa xurt jî li ser dîrok li ser huner li ser çand û tişkî zanistîkî û ewqas kûr jî li cem me ninebû ama dilê me hebû yanê dil hebû ew germahiya hebû ew heval ruhê hevaltî ew ruhê hevgirtinê hebû ew ruhê vejîn em bibêje ew ruhê tekoşînê me de hebû. Ji ber wîna jî me gelek berhemên dikariya berhemên gelek baş gelek pîroz me wê biafirandana ew jî wê ruhê bi me bi xwe re dianî tabî. Yani wisa bû taybetmendiya xwe ez bibêjim. Belê gelek spas dikim. Rastî jî me destpêkê de hema wisa pirsê kûr pirsî lê tişt nabe em hê hê gelekî dema me heye. Rast e dixwaze nexwaze em bi vê grûba tên bi koma berxwedan em tên nasandin. Dîroka me ye yani mirov te dît nifşên vê demê zêde dîroka xwe nizanin. Yani em hinekî me jiyan kiriye em hinek ewka da derbas bûne mirov bîr neke eva tiştên dîrokî ne tarîxî ne yani girîng e tim warin gotin tim ware nivîsandin tim li ser ware nirxandin ware yani gotin ewke yani ew rastî jî ne tiştkî kêm e koma berxwedan grûbekî çandî hunerî ji bo me ji bo Kurda wê demê rolekî xwe xweş gelekî baş lîstiye. Belê. Em spas dikin ji bo ked û emega we hemiya. Bi rastî jî ked û emegekî wan ê bê hempa heye. Yani bi rastî jî wextê ku meriv binhêre lê di wî çiqa zor û zehmetiyê de derbas bûne falan carna hevalê wekî te ê ku destpêkê de em ji wan re dipirsin gelekî zor û zehmetiyê de derbas bû em ê dîsa werine wan mijara hevalê xemgîn. Ez her me ba hevalê Qedîr hevalê Qedîr ciwanek jî li ba te ye ew xarzê te ye biraziyê te ye. Xarzê me ew jî nihêno de elime ser tembûrê. Erê. Ew jî bi xêr hatina dibêjim spas dikim. Harûn. Harûn tu jî bi xêr hatî ser çava re hatî. Spas. Silav Harûn heval. Ez em awha her wiha hevalê Qedîr destûra te jî hebe em ji hevalê Xemgîn Bîrhat em stranekî bigirin payda îca em werin ba te dibe. Çünkü em ana dereng bû dereng bû ciyê wî jî bêkês dibe em êdî nikan jê stran bigirin. Hevalê Qedîr dest pê bikin ya. Em na watê ku dereng bibe êdî em nikan ji te de em nikan ji te stran bigirin. Vê derê vê derê eva cîranê min Alman zêde ewik ninin ber nadin em stranan bibêjin. Ez nikarim zêde bi dengê bilind jî stranan bibêjim. Erê. Şixwe hevalê xemgîn dengê bilind nabêje heta na te negotiye. Payê wî da jî em ê hinekî navê mêvanê evê temaşevana bînin ziman. Kerem ke hevalê xemgîn. Navê pandemiyê de va saleke me stran jî negotine nizanim ka çawa dibe la. Ay vay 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 ev dilê min çû li ber bayê Ay vay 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 ev dilê min çû li ber bayê Xelkê kenî ez digrîm çima bextê min ziwayê Xelkê kenî ez digrîm digrîm çima bextê min ziwayê Ay vay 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 ev dilê çû li ber bayê Ay vay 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 çima bextê min ziwayê Her sime hey habini Keçik çûre dur çînî Her sime hey habini Keçik çûre dur çînî Nexweşim nalê bînê Birîndarê bêevînê Nexweşim nalê bînê Birîndarê bêevînê Ay vay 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 ev keder ser dilayê Ay vay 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 ev dilê min çû ber bayê Derdê evînê zor e bilanî kes nebîne Derdê evînê zor e bilanî kes nebîne Çi serî mirovatîne Derd û meylan dişewtîne Çi serî mirovatîne Cerg û meylan dihebîne Ay vay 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 ev dilê min çû ber bayê Ay vay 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 çima bextê min ziwayê Ay vay vay. Wey saeta te xweş be, deng û dilê te sax be, tu her bijî. Doktor. Belê, belê deng baş bû, saeta te xweş be. Wala wisa çend wext û çend zeman e me stra negotiye deng mengê me wisa hok bûye tu zanin. Erê. Bas girtiye. Em erê em kurd jî neqirin ne strane gere em biqirin. Spas dikim ji bo te. Em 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 werin ba hevalê Qedir Çat. Hevalê Qedir tu di nava çanda Mezopotamya xebat dikî ne? Belê. Bi rastî ez gelekî te dişopînim jî gelekî kêfa min jî tê û te van dawiyê de jî qilî em stranekî ji te bigirim viya bipirsim pay da yaxud em pay stranê da bipirsim. Em stranekî bêjin vir dest bi sohbetê bikin baş dibe ji bo ku Tamam. Tamam em stranekî ji te bigirim pay da. Roja roja zimanê Kurdî ye em dixwazin ku ji bo zimanê Kurdî tu stranekî bibêjî. Kerem kir. Wek hunermendekî çand gelê çand û hunera Kurd hunermendê Neçemê nîvanê me yî hemû çar parçeyê welat silav dikim. Tevayî ê Ewropayê jî Kurd li ku hene em silavê xwe li germ li vir heta wana dişînin. Îro cejna zimanê Kurdî ye. Cejna zimanê Kurdî jî bi viqasa zor û zehmetî jî dîsa jî ziman ji ber xwe dide. Em cejna zimanê Kurdî çar parçeyê welat tevayî cîhanê ez zimanê ser zimanê Kurdî pîroz dikin. Em dixwazin strana zimanê Kurdî bixwînin ji bo hemû welatiyên me. Belê. Belê kerem ke. Kerem ke. Deqekê. Bi xemil û rewş e, şêrîn û xweş e, şêrîn û xweş e zimanê Kurdî. Bi xweş awaz e, lê tîf û naz e, lê tîf û naz e zimanê Kurdî. Bi xemil û rewş e, şêrîn û xweş e, şêrîn û xweş e zimanê Kurdî. Bi xweş awaz e, lê tîf û naz e, lê tîf û naz e zimanê Kurdî. Beyta feqiye, kubra xaniye, kubra xaniye, zimanê Kurdî. Beyta feqiye, kubra xaniye, kubra xaniye, zimanê Kurdî. Bê xeml û rewş e, şêrîn û xweş e, şêrîn û xweş e, zimanê Kurdî. Bi xweş awaz e, lê tîf û naz e, lê tîf û naz e, zimanê Kurdî. Ew qewşiyane, kubra seyrane, kubra seyrane, zimanê Kurdî. Ew qewşiyane, kubra seyrane, kubra seyrane, zimanê Kurdî. Bi xeml û reş e, şêrîn û xweş e, şêrîn û xweş e, zimanê Kurdî. Bi xweş awaz e, lê tîf û naz e, lê tîf û naz e, zimanê Kurdî. Bi xeml û reş e, şêrîn û xweş e, şêrîn û xweş e, zimanê Kurdî. Bi xweş awaz e, lê tîf û naz e, lê tîf û naz e, zimanê Kurdî. Belê gelek spas dikim bi rastî jî bi xeml û rewşe letîf û xweş e gelek stranekî xweş e û zimanê kurdî jî xweş e. Spas dikim ji bo te saeta te xweş be tu her bijî deng û dilê te sax be. Baş bû lê parîkî hinekî rîtim dengê qapat dike yanî deng baş bû baş bû. Tamam em rîtim kêm bikin. Erê gelek spas dikim. Hevalê Qedîr vî dawiya hanê ez bawerim te klîbekî nû çêkiribû ne? Album e derket. Album. Nerê. Ser xêrê. Album. Spas dikim wek single derket. Min got derket album. Qas qedera bîstro berê vê derket hevalê xemgîn. Çar stran çar stran derketin. Li wana yek du değişin. Yek Kurdî, du Kurdî du Tirkî ne. Me wek singlekê ser kom muzîkê derxist. Ana diweşe em ê du eydê jî du klîba ser ev de bikişînin. Bu pêşeroj be. Pîroz be, pîroz be birêz. Baş. Spas dikim doktor, spas. Belê ser xêrê be, ser xêrê be, saeta te xweş be. Belê elke misada we be ez hinekî navê temaşevanê me bibêjim hevalê ku me temaşe dikin pê wiha berçavê me bikeve. Ji ber ku ez hemiya bibêjim rastî jî gelekî dem hiltîne ê ku ha berçavê me ket em vana dibêjim lêborîn dixwazim ê ku me navê we negotibin jî. Rojda Rojda Kaymax tu bi xêr hatî ser çavaratî. Dengbêj Rasim Saniye Agabay Birîndar Alî Bîrgül Kılıç Botî Gabarî Fikret Deme Hevala Zozan Şahîn tu jî bi xêr hatî Besna Rûs her tim her bernameyê me de tevlê me dibe li Rûsyayê xêrhatina wî dibêjim hevala Zozan jî gelekî cara nivîsî bû berçavê min ket bi xêrhatina we herdiya jî dike û dibê ez gelekî stranê mamoste Xemgîn Bîrhat gelekî hez dikim. Spas dikim hevala hebûn Dêrikî tu ji xwe nas dikî bi xêrhatina wî dibêjim ser çava re hatiye. Ez ez hemen eger yek ji we stranekî bibêje ez avekî bixwim çunkî gelekî min tehl bû ez mecbûr im biborin. Biborin. Hevalê Qadîr strana xwe bibêje. Ew ji bo zimanê Kurdî ji bo me got. Spas. Hevalê Qadîr. Mekeme vekiriye na li Mêrsînê. Neçeme vekiriye. Neçeme li çand û huner yek heye. Neçeme hate girtin. 2016 de hate girtin. Lê dîsa jî xebat bi awayekî berdewam dikin yani xebatê çand û huner. Cîwe heye yani hûn nadisan tên cem hev dixebitin. Yani çi dest me hat em li ciyekê dixebitin. Yani bi şeklekê em dixebitin hevalê xemgîn yani berdewam dikin. Zahmet gelek ne zêde ewk nakin zêde hinekî li ser we jî gelekî ewk heye ez bawer dikim. Ya hinekî ne ser çand û hunera gelek Kurd tevahî ser disekirin. Yani ten ne ser ziman ve çand û hunera Kurd ku hebe saziyek an jî kovarek an jî televizyon an jî radyo vî şeklekî zext zêde ne yani em bi gora wê dîsa jî xebata çand û hunera xwe çand û hunera gelê Kurd ku derê bin em yek kes bimînin jî em şeklekî berdewam bikin yani ê berdewam bike ne sale ne deh salin salan berdewam bike ê berdewam bike bi ku bin tu li Ewropayê ez li metropola me hinek li Rojava hinek li Başûr in dîsa jî ew çand û hunera Kurd ê pêşkeve ê berdewam bike. Belê ez lêborîn dixwazim. Dizanî ez nizanim tiştekî ecêb bûm sa singê min girt min ji bo wî avekî vexwar lêborîn dixwazim. Hevalê Yildirim Kamuran Fikret Deme her wiha hevala Hebûn Dêrikî tu jî nas dikî hevalê Xemgîn te dît me re jî. Xinamiyê me Veysel. Silav jêr. Belê Veysel Gêkar tu jî bi xêr hatî ser çava re hatine û Mehmet Can Tepe dengbêj Mehmet Can Tepe ew jî her bernameyê de bi me re. Ê awha berçavê min keve ez ê bixwînim bibêjim. Spas dikim ji bo we hevalê Xemgîn em dîsa stranekî ji te bigirin. Tiririm. Tarî bû şev, ba û baran, derketim çûm ji nava malan. Tarî bû şev, ba û baran, derketim çûm ji nava malan. Di dilê min de kir û nifrîn, derketim çûm serê çiyan. Di dilê min de kir û nifrîn, derketim çûm serê çiyan. Serê çiyan yanî serê çiyan. Lê dû min ma ew gundê min, ew jar û pîr hatiya min. Lê dû min ma ew gundê min, ew jar û pîr hatiya min. Kûr kûr axîn dikişandin, bêrîn kirin ev dilê min. Kûr kûr axîn dikişandin, birîn kirin ev dilê min. Ev dilê min yadî, ev dilê min. Tê ber çavan rewşa welat, kuştin lêdan zor û şewan. Tê ber çavan welat, kuştin lêdan zor û şewan. Rêka min dûr zinar û lat, dirêj e wek çemê Firat. Rêka min dûr zinar û lat, dirêj e wek çemê Firat. Çemê Firat yadê, çemê Firat. Wey saeta te xweş be, deng û dilê te sax be. Tu her bijî, saeta te xweş. Bavê min kevnin evnan. Erê. Saeta te xweş. Mamosta Xemgîn. Dilê te sax be. Ez vê stranê pir pir hez dikim ha. Spas hevalê Qadiriya evnan berî 30 sala hatine gotin işte wisa. Na ez haziriya albûmekê çê dikim ew rê de ê herhalde havînê ê xilas be heta heta meha hefta an em bibêjin îlonê de ê derkeve belkî. Ê ser Min vê vê dawiyê min best of çêkir. Eva stranana min na nûva çêkirin ez ê belav bikim ez heftek du heftê di şûn de mix mastering dibe. Min evna nûva çêkirin carik din. Hinek wê demê CD tune bûn, wê demê me kaseta hebûn evnan. Hinekî kalîteya wana jî wisa qeyda wana jî ewkî soundê wana ne baş bû. Bi me bi dabûrka lê dayê. Wisa hücum qaytin. Hinekî min pak hinekî paqiş me lê da binge û ewkê wana yani me hinekî tirkî dibin güncelleme aktualî aktuel me çêkir yani hinekî me gor demê carik din me nûva kir hinekî. Wek 12 stran min çêkirin, ez stranê min ê kevn 80 heta 92 falan ên ku me 80 de çêkiribûn. Bi demê sê kaset min çêkiribûn 82 heta 90. Ewnan zêde kes nizane. Ew hepsa Diyarbekirê mesela 82 ya payîzî ez bar dikim yani 83 payîz. Wê demê ta kevnin yani. Ev stran heta îro tê guhdarkirin ama gelek stranên me hene wisa wenda bûne. Zêde eva özellikle eva nifşên nû kesên ew mesela bibêjin kesên 2000 de hatine dünyayê rû dünyayê niha bûne 20 sal. Kesên 95 de hatine dünyayê niha bûne 25 salî. Zêde stranê me kevin jî nizanin wisa. Na kî sosyal medyada kî li ku derê çi dibînin ewnan serê wa da dimîne. Tabii hevalên mîna min kesên mîna me wisa kevn tên ew dibin yani. Bin ew dibînin çi dibêjin? Bin kayê dibînin, bin bayê dibînin. Na na na. Belê dîsa jî hinekî Nûva çêkin ew stranin yani ew best of ewnan ê em ê ew ê sosyal medya de ez ê belav bikim rojên pêşê me. Belê spas dikim hevalê Xemgîn dîsa jî bi misada we be gelek hevalê ku nû tevlê bûne hevalê Salih Tunçer kurê mamoste dengbêj apê Zihar Şakir Qoçû tu jî bi xêr hatî Dîlan Cûdî bi xêr hatî her wiha Adem Axtaş Hecî Adem tu ser çava re hatî ser serê min hatî rê hevalê min Rênas Demhat ew jî dinivîse spas dikim ji bo wî destê wî jî sax be. Başqe kî Bawer Varto hevalê Bawer Varto tu jî bi xêr hatî ser çavê min hatî. Rêdûr hevalê Rêdûr bi xêr hatî ser çava re hatî. Em mamoste hevalê Xemgîn ez ji te re tiştekî bêjim tu ser te behsa sosyal medya kir te got ser medya civakî parva bikim. Tu zaf zêde bi ser medya civakî rastî tu naxuyê. Yani mesela em bibêjin destpêkê da medya civakî îlk û destpêkê ku me anî em bi hev re dîsa ji tu hatî ser dengê rojê ne wisa bû. Erê destpêkê Erê dîsa hatî ser dengê rojê. Şeş me derbas çend me der. Wala gelek salek salek bû salek derbas bû. Erê spas dikim yani ji bo min çi ez bibêjim ya mirov Ez îro anê ne baş im, qisûrê nenhêrin, lêborîna xwe ji we dixwazim, bi rastî jî nizanim çi bû. Yani anha wisa her wa singê wisa bêhna min girt. Yani eva av ma min danî kêleka xwe. Derman mermana na na tişt nabe. Sa em nabin lê ev ê aciz bin. Ha ew mesele. Hevalê Qadir lêborîn dixwazim bi rastî jî dengê te û. Gelekî tu xweş jî dibêjî ku ez dişopînim jî. Tu li welatî belkî qasê me hûn qasê me hinekî ew rehetiya we tune be. Gelekî zor û zehmetiyê li ser we hene. Yanî tu li Mêrsînê jiyan dikî ez bawer im. Ne. Heta do li Mêrsînê jî faşîsta êrişê ser Kurd malbatekî Kurd kiribûn. Em wan şermezar jî dikin heta her roj jî yanî tiştê wisa çêdibin gelek car ez hatime Mêrsînê jî yanî li metropolê wisa jî jiyankirin bi Kurdî bi Kurdî jiyankirin jî bi rastî gelekî zor e. Kerem ke. Yanî zehmetiya metropolan ji xwe ev e. Ez her bername çêdibin an jî röportaj çêdibin ser vê ez gelek tişta dibêjim. Dibêjim Kurd ji xwe du care sirgûn in. Yek li li ciyê xwe bi zor û zehmetî an jî bi îşkence an jî bi kuştinê ya di jî wek gurbetiyê metrepolên Tirka. Li metrepolê Tirka jî du tişt zehmet in. Yek xweparastin ya di xweparastin û çand û hunera xwe pêşxistin. Ew du cara zehmet e ji bona me. Alîkî êrîş, alîkî qedexekirin, alîkî ji xwe tu gurbetê wek multeciyekî û bi vî rengî çand û hunerê bikane berdewam bikin. Yani bi du cara zor û zehmet e. Lê dîsa jî em qedera çel sal li Mêrsînê ne. Ew darbeya ku li heştê çêbû li Hêlwanê li wê şinda malbat hat Mêrsînê. Ji wê heta îro em dîsa ji xwe re xwedî vir nabînin. Yani em nabînin em ji Mêrsînê ne, em ji Hêlwanê ne, em ji Rihayê ne, em ji welêt in. Ew çand û hunera xwe, zimanê xwe em diparêzin. Ser vî zimanê jî, ser vê çandê jî em xebata çêdikin ji bo ku neyê bîrkirin. Tenê gurbetî de neyê bîrkirin û tê wendakirin, înkarkirin. Em ji bo vê ek zehmet dikişînin. Dîsa jî heta niha me hanî em ê ji vê şûnda jî berdewam bikin. Belê saeta we xweş be, saeta we xweş be ji xwe em ê şûnva kesê gav bavêje tune ne mimkun e ji vî saetê şûnda jî kes şûnva gav navêje. Rastî ez ji vî qasî min pirsî binê anha tiştekî wisa ye em nikarin hinekî tişta ji hevalê xwe bipirsin naxwin dizin em wan bixin tengasiyê çunkî em zanin çiqasa zor û zehmetî li ser wan heye. Yanî do ha zehf zêde dûr neçin do eynî bajarê ku tu jiyan dikî çi çêbû çi qewimî me dît yanî di sosyal medyayê de. Yani ew ew ne yek e hevalê rêber yani ew tiştê wê li Mêrsînê zêde çê nabin ji bo ku Mêrsînê bi sedhezaran Kurd hene yanî rast kora ku pêvajoy ne bi şeklî ve kes nika êrişa ser Kurda li Mêrsînê li metropolan bike. Kurd li metropolê Mêrsîn ji xurt in. Lê tiştekî din gora pêvajoyê êriş kirin. Yani pêvajo ba alî wanan diçe. Ji bo wê jî êriş dikin. Ne kibê pêvajoyeke normal e û di nav xwe de em şer bikin an jî Tirk an jî tevê nijadperest faşîstên Tirk ji me re êrîş derxin. Lê gora pêvajoyê pêvajoya welatê Tirkiyê niha wir bûye kî li kê dixe, kî bûye dewlet, kî hikûmet, kî polîs, kî hakîm, edalet an jî hiqûq yan jî tiştekî din ne diyar e. Em dibînin îşte aliyekî lîderê mafya, aliyekî mafya di nav xwe de şer dikin. Yanê ew tiştek nemaye ku merî bê îşte em tenê kurdbûn xwe biparêzin, çanda xwe biparêzin na ama jiyan jî stre ew e. Jiyan jî ji bo me rîsk e. Yanê ji bo her kurdî jiyan rîsk e vê demê. Li Tirkiyê li Tirkiyê ji bona kurda jiyan rîsk e. Em gerek xwe biparêzin. Em nabin bi çekan xwe biparêzin, em gerek her alî xwe biparêzin. Çünkü divê sax sola vê ew ê ne diyar e. Îro Tirkiye çi were qeyim qewim mer nize ye. Dîsa jî anê pir nehez navkevma me dîsa jî va xilasbûna wan e. Va ew ji xwe ew ji 100%. Em vê zanin kengî êrîş kirin Kurda bizanin ki wana têk diçin. Têk diçin yani. Ew kifşe yani spas dikim. Belê, gelekî spas dikim ji bo te, ji bo wan axaftinê te xweş. Her wiha dîsa navê çend heb hevala destûra we ez bixwînim. Fehmî Şahîn, Fikret Deme û hevalê kîja Dengbêj Mihyedîn Söylemez ser çavê min ser sera ratê. Ew jî bi xêr hatina we dibêjim. Ji kerema xwe re gelî temaşevana ji me re bibin alîkar. Arî Geç tu jî bi xêr hatî. Bernama me parva bikim bila dengê me bigije gel her wiha îro hanê ez bawerim maçê Tirkiye jî hebû, maçê Tirkiye jî li Tirka maç jî hebû. Ji ber wî qasî hê wisa tevlêbûn parîkî kêm dibe. Parî kêm e ji boy wî ji boy wan maça ye ez bawerim. Em ji te stranekî bigirin hevalê Qadir. Dibe dengê parî kêm bikî baş dibe. Çi? Dengê rîtimê parî kêm bikî ji kerema xwe. Ez ez ê hal bikim, ez ê çareser bikim. Telefon şarj kêm e ez wextekê. Di qêrîna zarokan de di hesirê dayikan de di nav canê bêriqe wenda bûme Amedê wenda bûme Amedê. Ey Amedê, ey Amedê, çavên te maye mirê can Amedê. Sebir bike, amade be, heta ku roja me, roja me tê. Ey Amedê, ey Amedê, çavên te maye mirê can Amedê. Sebir bike, amade be, heta ku roja me, roja me tê. Ketim kuçe yên Amedê geriyam ez li dîrokê ji min re hate gotinê berxwedana Amedê berxwedana Amedê. Ey Amedê, ey Amedê. Çavên te maye li rê cana me lê sebir bike amade be heta ku roja me roja me tê ey Amedê ey Amedê çavên te maye li rê cana me lê sebir bike amade be heta ku roja me roja me tê. Sebir bike heta roja me tê saeta te xweş deng û dilê te sax be tu her bijî. Ev stran ya kî ye hevalê Qadir? Ev Ev stran gotin gotin hevalê Sabrî Baykal ji Sîlwanê Ferqînê ye muzîk ya min e. Ev 2011 2011 me albuma ser navê Axşûn me derxist di wê albumê de jî eya me de girtiye. Saeta te xweş be deng û dilê te. Xweş bû strankî xweş bû. Belê. Hevalê Xemgîn. Kerem. Binê hevalê Remocan jî hatiye silav dike li te jî li hevalê Qedir jî. Ka bigire weşanê Remo em wî bibînin. Remocan eger tu hazirî ez ji te re lînk bavêjim. Bila foterê xwe jî li serê xwe de çi ye foterê. Hevalê Remocan û hevalê Demhat jî em pir silav dikin. Serçavê min li we herdiya jî silavê wî heye ez jê re lînk davêjim eger zemanê wî hebe bila dikare were. Yani eger ciyê wî müsait be. Jê re lînk davêjim. Ka ji kere. Wextî tiyatro şanoyê wana xweş bû Remo Amele û Şîrîn wana Ew kena reş hebû bernamekî çêdikirin baş bû gelekî. Ya wê rojê me roj ji bo cejnê ew hevalê Şêrîn tevlê bû şansê wan tune bû ji ber ku rastî jî înterneta hevalê Şêrîn ne baş bû. Înternet belkî 40 car hat û çûyê dî ew parî moralê me jî xirab kir. İnşallah em ê rojekî bernameyekî wisa taybet çê bikin. Her wiha dengbêj Emerê Enteqî bi xêr hatî, Mezher bi xêr hatî, Baz ama Amaragî Amaragî bi xêr hatine ser çava, Sevîm Kaplan tu jî bi xêr hatî ser çava, Mujdat Çatlı bi xêr hatine. Hevalê Xemgîn hê dereng nebûye em ji te stranekî bigirin çunkî ciyê te bêkês e. Zanî em her deqekî windakirina me Divê biz zamanla yarışıyoruz. Wala ez wisa zêde ew nizanim kam binê. Hevalê Qedîr ji te re ez bawerim telefon hat. Gava dinê ekrana te wisa nîv yekalî bi telefon. Doğru telefona girt. Strankî dengbêjî bibêjim rêber ji bo te. Kerem ke. Hevalê Qedîr. Bila bibêje ez payda mesela xwe wî dibêjim. Tamam. Belê. Ema lema lema Dilim dilim behevani. Kêlem derd û kulan Çem û kanî bi zûnewa nemane hemî bi ser de heriya. Behrewalî mîna dilî min rebenî dilî ha Waren hemawi nemawi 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 Waren hemawi Hezret Dele Da Teyrik ferşi kesir Milli bazki wal bayten xısa Ezi wela Ya bi derya çiya bi çiya bi firyama Dezi bi şama Seri çiya sipani Xelati bilin darun işlama E هاوان الملي ازرق. Gerçi ez cem te dibêjim mirov de zanî dengbêjî nebêjî yani. Saeta te xweş. Saeta te xweş be, deng û dilê te sax be. Ya wisa ez nizanim dibêjim nizanim yani. Na na hevalê xemgîn. Dizanî di înterneta te yê wê derê vêlana wî ez bawerim parîkî xirab bû. Yani vêlana wî xirab bû baş ew nîne. Lê ew sürprîza me me anî ser ekranê. Ew dengê Tu bixêr hatî hevalê. Na na ew na ew ê bergokê ji bo Dengi dengi telefona wî. Na na ew dengê xwe dengê bibirin. Remo can ew ê qulaqliqê ji goyê xwe derxe ji ber ku ew anha dengê me jî hez bawerim nayê te. Ez ew ê derxim aniye were ez tiştekî bibêjim ez û hevalê xemgîn em du sal bi hev re meşiyan. Em du sal ji bo roja reş sibatê de meşiya îca niha sala par ez wisa bûm ez çawa hê neçûme meşê dizanî dengê min ket ji binî dengê min ket 40 û 40 45 ro ew dengê min wisa ket yanî aha nikarbûm mijûl biya. Got ez dengbêjî dibêjim ew kete bîra min. Îca ez wî hevalê Şemdîn wana em bi hev re kilam dibêjin ka me qe nedisekinî. Sala beriyê de qe me nedisekinî. Min û Şemdîn em her tim bi hev re kilam dibêjin. Îca sala par qet deng ji min derneket hevalê Xemgîn vê. Li vê Xwedê kiriye, li vê Xwedê kiriye, di vê sala vê serê wisa rehet e deng ji te dernayê. Deng ji te Ya Xwedê heye ya min got baş e ki qirika te çûye yoxsa te ev. Şemdîn evna nediskin yani ya her saat her deqe stran nabe ya va va. Baş baş bû ya baş bû. Yani sala ja ew bi xwe ji ana dengbêjî got hevala hevala Zozan Şahîn jî pirsiye ez enê ewî strana ku te got behra Wanê rastî jî ew bû. Ev stran anê bû te ji xwe got. Wate ew mesele got yekî li Batmanê ez çûm wê derê demê dema we ew pêvajoya çareserî hebû ya em dihatin diçûn. Li Batmanê Bahar Kültür Merkezî hevalik hebû ez navê wî nebêjim. Tim dixebitî ya. Wextê diçe mal jî pîreka wî tim şîreta lê dike. Ya tu li ku derê çi bûn ava vir da wê da. Rojikî rojikî ez çûm go hevalekî li cem min e go pîreka min bademcîk dibêjin ya badem. Bademcîka da nexweş e go Xwedê hevalê cem min go ulan go yaşadın go kadın bir hafta konuş go go ulan go tu te her roja got jinik nikare dengê xwe bikin ku badem cîka bûye na ê te jî wisa bû na tu nexweş ketî min got tamam ê Yani rêber êdî çend roja ser guhê me rehet dikin. Remo can tu bi xêr hatî ser çava re hatî. Nav xêrê de bê silav ji te re ji mêvanê te re. Hevalê Remo tu bi xêr hatî Remo can. Tu jî bi xêr hatî ji vir heya mêr. Remo can ser çava hatî Remo can. Merhaba mamosta çawa ya baş î? Ez baş im çima dengê te wisa kêm tê ya? Ya nizanim ya ez ne amade bûm ji ber ku va îşer hinkî ecemî ma. Dengê te nay, dengê Dengê te baş e, baş e, ana baş e. Baş e vêga. He he. Ji xwe du dengê xwe şane yek ê min a ê dî jî ne hewce ez bêjim ê Ozan Şemdîn e. Me fehm kir heval Ramazan, me fehm kir. Nebêje gerek nake hat fam kirin. Ka hûn çawa ne rewşa we çawa ye baş in înşallah. Em baş in spas dikim ya me min tu dereng nas kirî evel Ramocan bibore ev jî rexnedayî heme be eva çend sal in te nas dikime lê vîdeo te kevn ve wê demê wexta Roj TV an jî Med TV ez temaşe dikim ez gelek gelek pir kêfxweş dibim pir pê dikene min jî demekî şanolîst ama êwe ê Ewropayê bi zêde zêde bandor ser me çêbû. Çavê min spas ez ez meselekî bêjim bo ku hinkî xemgîn bikenê. Îro bername kenê. Tedî cema berê tedî berê. Usa digo her tişt gunah e lo digo dev gunah digo kemançe gunah digo tembûr gunah tedî devkî digotin. Vêce gundek cema hebû ev çav kor bû zanê rex kor bû. Hemû kor tedî her gundekî bi şekilkî dihat naskirin. Hin kor bûn digo filan gund keçele digo filan henekçî ne digo filan reqsvan in. Yani vêce li serêban dileyîzin roja dawetê zanê. Goveca got go xezalê û hêlî û hêlî û delalê û hêlî can yek dibên de diket zanê. Vêca diya zavê dide derece bê lî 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 re bence ku ti keserê bê nema hemû bên de ketina. Xemgî te fam kir? Min gotiye dengê te li cem min nayê yanî. Wala dengê wî baş tê yanî li ba ana deng li ba me baş tê. Li ba me jî baş e. He. Baş e. Erê dengê te baş tê. Ez bawer im hevalê xemgîn navê hesaba wî ji bo wê. Laptopê ez hatime girêdayî. Hevala Zozan ke strana ku xwestiye bibhore strana ana nivîsek şandiye dibê dilê min bû çem û kanî. Erê. Xortê Kurda. Ewî stranî ji te xwestiye dema ku erê. Ji Remo can îro roja cejna zimanê ye, zimanê Kurdî ye. Tu çi dibêjî ji temaşevanê me re ji bo zimanê Kurdî? Ya rastî îro merev ne hewce şîre. Zimanê Mêrdînî nîne ha. Min got normalde tu bifikirê îro ne hewce ku tu şîreta li ti kesî bikê. Zanê? Ez şîret kesî nakim. Na na ne tu yanî genel dibêjim. Yani gereke her kes cem xwe fam bike îro ku zimanê te nebe tu tune ne hebûna te heye ne yani tiştekî te tune yani her tiştê te ziman e gerek tu pêşî zimanê xwe hîn bibe hînî zarokê xwe bike zanê Belê. Mesela ez bi rastî bêjim berî ku niha ez vêna bêjim berî çend roja te dî destê te maşkin çar zarokê me hene. Xwedê xwe yike. Min şîretek kir min got rojkê eger ez li vê dinyayê nebim min got hîviya min şîreta min zimanê xwe ji bîr nekim zimanê xwe baxivin min vê gotiya. Belê. Yani berî berî heftekê min va zarokê xwe re gotiye bi rastî. Saeta te xweş be. Em Remo can tu eger ku zemanê te hebe tu sa bisekine em me hevalê Qadir Çat jî nedine sekinandin ji ber ku dor dora wî ye. Hevalê Qadir em stranekî ji te bigirin yanî gotinê te yê ku eger hebe tu dikarî bibêjî ku tinebe em stranekî ji te bigirin. Ku dema me em ê gotinê dawî bikin bire bire moral be bi coş be îro cejna zimanê Kurdî û cejne Ji bo mutevacîtiya we jî ez gelek spas dikim bibhorin carna em sa henek jî wekî ku Remocan labe jî henek nebe jî nabe ha. Ez pêşniyarekî ji bikim yani wek bernameyên wek çand çand û huner berdewam dikin şanogera jî an jî axaftina jî têkixin baş e. Miseke reng hevile Remocan reng kire vê bernameyê. Axaftin yekçare baş e. Remocan Remocan ez jê hez dikim rastî jî ji ber ku ez bi malbatê yanî malbatê jî ez çûme malbata wî jî me me gelek nanê wan jî xwariye ez nas dikim spas dikim ji bo wî. Çavê min qurban spas her Min nanê xwe ji min re nexe minete eger bixî minete Em stranek aliyê Botanê bixwînin Soryaz. Kerem ki. Hikmet Hikmet Koma Hikmet bi xêr hatî ser çavên xwe hatî. Keşke Meşate meşyakate Keşke dile tutmazı Meşate meşyakazı Kavlemen o yaramen Kenahu tefsur yazı Kavlemen o yaramen Kenahu tefsur yazı Lavko vermano meye Lavko vermano meye Lavko vermano meye de Lavko vermano meye. Xweş tutûnekeye Dixe xêlûna xwaye Xweş tutûnekeye Dixe xêlûna xwaye Keşke dile tolaze Meşya se meşya taze Keşke dile tolaze Meşya se meşya taze Evlenin uyarame Gela hote son yaze Evlenin uyarame Gela hote son yaze Balçune deriye paçe Elçune deriye paçe Balçune deriye paçe Elçune deriye paçe O terte kade bançe Vardarayem kolunce O terte kade bançe Vardarayem kolunce Keşke dile tünaze Meşyate meşya taze Keşke dile tünaze Meşyate meşya taze Evlenin uyarane Gena te sor yaze Evlenin uyarane Gena te sor yaze Wey saet xweş. Her bijî. Saeta te xweş be. Saeta te xweş be deng û dilê te sax be. Remo can te qet vî kilamê çi derxist? Wala tedî kilamê botan tim xweş in payîzok û dengê bota rastî jî merev tesîr dibe. Lê bes Xalê Qadir me hevdî bû belkî te bîr kiriye me li televizyonê hevdû dît. Carekê tatibî bernamekê. Erê erê tê bîra min ew tê bîra min. Me hevdû dîbû lê derê tabii kî zû navber ketê de hevalê xemgîn ji xwe ez û hero diriya de bûn em bi hev re bûn. Min û xemgînî gelek rewî. Yani li vir xerîb ez im ne? Li vir xerîb ez im ne? Erê can me xerîb tu yî. Tamam ser çava. Quran te çi got hevalê xemgîn goyê xwe girtibû. Erê hevalê hevalê xemgîn va va ew berguhkê mezin ez bahar kim diceribîne. Dengê Remo rastî jî baş dizanim. Anha dengê Remocan tê, hevalê Remocan dengê wî tê te, hevalê xemgîn. Li cem min baş nayê yanî ha. Ê wellahî Yani ez bîstim ama wisa dawiyê da wisa tu war danî binya bîrê da diaxive wisa. Ma Remo ya parî Ez jor me hevalê xem deng tê te. Tu nabî. Belê. Rastî gelekî ana peyam hene hevala divnîsin ez navê wan dîsa jî wisa bi kurtî bibêjim qisûrê nanhêrin. Mamoste Cemal Xenzor tu bi xêr hatî, Zeka Demir Qapî tu bi xêr hatî, Zek na Z K Apê Baqî navê xwe guhartiye. Tu bi xêr hatî Sara Azadî bi xêr hatî birayê min Behcet Bîter tu jî bi xêr hatî ser çehva re hatî. Sara Azadî bi xêr hatî Silêman Kaya bi xêr hatî. Hevalê min Welat Çelîk tu jî bi xêr hatî ser çehva re hatî Nedîm Öne. Ulaş Kelaşîn bi xêr hatî me navekî bîra kiribû li qesûrê nenêrin mamoste Merûf ew jî gava dinê divnîsî ji me re lêborîn dixwazim. Bi xêrhatina wî jî dibêjim mamoste Merûf jî me guhdarî dike. Carna ez dixwazim nava dibînim, nava tên bînme ser ziman, mesela hûn di wî anî de stran dibêjin ya tiştekî ez ji bîr dikim, zanî? Ji ber wî qasî lêborîn dixwazim, dîsa jî hûn bi xêr hatine ser çava re hatine. Ha Şêrîn Şanoger, ew jî me temaşe dike, silavê wî heye, ser çava re hatiye, ser sera re hatiye. Hevalê Xemgîn. Em stranekî xemgîn girin payda Remo can em henekekî şte bigirin me te esas birçê da wa bisekinî di nava çavê dinê Nerê. Ez daxwazî wî hevala bibêjim ya. Daxwaza wî ew heye û daxwazekî jî heye. Tamam. Kerem ke. Daxwazek Ne tam serdenge ama ez ê wisa be. Kerem. Dest û pêyên me da zincîr, em bûn kole, em bûn êsîr. Dest û pêyên me da zincîr, em bûn kole, em bûn êsîr. Ji me bîr kir, me tu nebû rê û tevgêr. Can û jiyan ji me bîr kir, me tu û tevgêr. Dilê te bû çem û kalî, gelên din dest avêjê alî. Bû çem û kalî, gelên din dest avêjê alî. Zilma kole tanê lalî, bi zivistan biharanî. Zilma kole tanê lalî, bi zivistan Kulîlk vebûn rengîn rengîn, haciyana xweş û şîrîn. Kulîlk vebûn rengîn rengîn, haciyana xweş û şîrîn. Te derman kir kul û birîn, bûyî evîn ketî dilan. Te derman kir kul û birîn, bûyî evîn ketî Dilê te bû çem û kalî, gelên din dest avêjê alî. Dilê te bû çem û kalî, gelên din dest avêjê alî. Zilma kole dar hêlanî, bi zivistan biharanî. Rojek sor li ser welatî, xortên Kurdan xwe dan pêde. Wek rojek sor li ser welatî, xortên Kurdan xwe dan pêde. Te bawerim birê çate, serfirazim bi doza te. Te bawerim birê çate, serfirazim bi doza te. Dilê te bû çem û kanî, gelên din dest avêjî anî. Dilê te bû çem û kanî, gelên din dest avêjî anî. Zilma kole dar hêlanî, bi zivistan biharanî. Timakule darêlanî bi zivistan bihanî. Wey saet xweş, deng û dilê te sax, tu her bijî. Belê. Çê bû herhalde bi rengî kî daxwaziya wî hevala hate cî herhalde. Hevala hevala Zozan Şahîn daxwaza wî bû û hevalekî jî hevalekî din jî hepsa Diyarbekirê ji te xwestiye û paşingê ku eger ew çêbû. Belê saeta te xweş be. Hevalê Remo Can tu çawanî başî? Gelo hevalê Şîrîn dibê dibê Remo Can mêvanê te bi xêr hatine. Hevalê Şîrîn dibê. Ser çavan hatine ew jî bi xêr hatiye. û hevalê Cemal jî bi xêr hatiye. Zaten bûye abone hevalê Cemal. Na hevalê hevalê mamoste Cemal Xenzor bi rastî jî spas dikim ji bo keda wî di her bernameyê de bi me re ye. Saeta wî xweş be. Bi rastî min wî hev nediye weke ku ez 10 sal ez wî nas dikim. Belê. Belê qet serpêhatinekî te û hevalê Xelîl Şêx Xemgîn Bîrhat tune ye. Belê belê zaf in. Êşka yek bibê. Ez Xemgîn gelek cara em deriyê yanî belkî en zêde min wî hevatî bi hev re kiriye rêwîtiya da. Nerê, êka yekî bibêje. Te diyê Xemgîn hingî nû dîploma xwe standibû dektoriye xizenc kiribû. Vêca ez ew ketin rê da min jî min got got çi bû min got ev dera min tê çê. Got ma ez çi bikim min got ma tu ne doktorî. Got guna kur ez ne doktorî wilo ma ê min got doktoriya te cem kurda pênc wereqe nekî. Tedî vêca geleka jê hani şeva da digot doktor Xemgîn Birhat zanê. Vêca hinek nexweş diketin digot ya ka û doktor Xemgîn Birhat vira bera heb nabrê me zanê. Şeva da şeva da. Serpêhatî zam çawa? Saeta te xweş. Vallahi du car em bi hev re meşê dirêj em hew qasa rê bi hev re meşiye qet doktoriya wî fayda wî ji min re çênebû. Ya heyra bak Kurdî de tenê doktorekî nas dikin ê insan e. Heyra ez doktorê insana ninim ya. Ez ê heywana. Erê. Belê. Em go ez meselekî ji we re bêjim. Kerem ki. Te dît got siye reşê xwe çûne ber behra Wanê. Got ber behra Wanê ne ji xwe re weke pîknîkê çêkirine got me îza pelê pelê pêlê avê lê xist ew çi dibêjin şîşekî qola. Devê wê girtî dimeyzênin ku yekî cin tê de cin. Go go wer hesil divê min azad bikin hûn çi bixwazin ez ê dime we zanê. Wî wî azad kin dibê devê jî bixwazin û çi her yekî we tiştekî jî bixwazin ama. Go yek ja dibê ya dibê xwedê ez reşim ama hinekî pariyekî min spî bike bila ez jî nav dinyayê de wisa spî bibim. Daxwaza wî pêk tênê wî spî dike zanê. Ji yê dua pirs ke dibê ma tu çi dixwazê dibê min jî weke vî bika. Zanê. Ewî jî spî dike ê siya dibê tu çi dixwazê bira dibê wala bi her duka dîsa bêne ser eslê xwe bi her bênamûsa eslê xwe hûnda kiriya. Vana dîsa reş dike zanê. Bêje ez bêjim kî Xwedê Teala kesî bê esl neke û bê ziman jî neke. Amin. Gelek xweş. Saeta te xweş. Yani Remocan bi xwezayî zanî rastî jî awa bi xwezayî ku şanoyê awha dibêje ew jî gelekî kêfxweş dibe. Saeta wî xweş be ew jî di her bernameyê de qet kompleks tune. Yani dema me jê re gotiye hevalê Remo Xwedê me çi çax jê re gotiye negotiye na. Spas dikim ji bo te hevalê Remo can. Em herin ba hevalê Qedir Çat em stranekî jê bigirin dîsa jî. Hevalê Qedir stranekî dîsa tekîja ji me re amade kiriye. Em bên serbanîka ku. Erê ez evî heta wî bibêjî em tiştekî hazir bike em di ez û emele mamoste emele can em bi hev re ka em di rê dimeşiyan ca hevalê xemgîn dizane me kilam digo ja Şemdîn dema mamoste Şemdîn tu kilamekî şaş bibêjî hem em müdahale dike ja me bizanetî şaş digo. Me bizanetî şaş digo mesela emele Erê digo kerê Osman min jî digo kerê Osman kerekî bo zenizan çi ye digo kur û ker nîne hesbe ya min digo ji te re çi ye tu hesbe em kerê Gelek gelek baş bû. Hevalê Rêber. Erê kerê. Şemdîngê gerek ez bêjim ya. Erê. Te dî ew straneke wî hebû eva dinya têra me nake. Erê eva dinya pir mezin e têra me hemiya heye. Wê çaxê nû derketibû zanî nû derxistibû Erê. Roma bûn Roma zanî. Îca Şemdîn derket sahnê ji milet re dibêje divê em hemû bi hev re bêjin yanî ez ê bêjim û dubare bikin zanî. Erê. Ev Serhatê me Çarnava jî çiqas hevalekî me ku bi bi huner ve eleqedar e yanî bêjim dengbêjin, stranbêjin, şanogerên, govendgerên hemû li pişt Şemdîn xistin ristik. Go wexta ku Şemdîn go wî jî dubare lê vegerînin zanî ew ji milet re dibêje ha. Ya wexta ku go ev dinya têra min tenakî dengekî bilind pişt re qoro go lê vegerand û micakê fitilî go wê Erê. Gelek gelek xweş ya. Saet xweş, saet xweş. Hevalê Rênaz jî li te silav dike. Hevalê Qedir Kerem ke. Em hevalê Rênas jî, hevalê Jîhat jî, tevlê bîye hevalê İngiltere Faruk Yavuzer jî tevê malbata wan silav dikin. Em ser bereka bixwînin. Kerem Baz jî li İngilterê ye. Hevalê Kerem Baz jî ew jî li İngilterê ye. Hetim ji me re dinivîse. Spas dikim ji bo wî bi xêr hatina wî jî Kerem. Cejna wan pîroz dikim spas. Nerê Kerem ke. Keçik bû serbanika Delavî bû serbanika Enya gewher enya silama Kuşki enye bin şerbeya Enya gewher enya silama Kuşki enye bin şerbeya Derdlavi tewere Şağazu tu serbanika Şağazu tu serbanika Endiristin serbanika Derdlavi tewere Şağazu tu serbanika Şağazu tu serbanika Endiristin serbanika Derdu kule me ginane Welatê me bindestane Heta azadiye em nebîne Xwanakin kincê bûk zavane Heta azadiye em nebîne Xwanakin kincê bûk zavane Te bila bîra sewede. Çaxez û tu serbanîka Çaxez û tu serbanîka Em dilîstin serxanîka Devla bîra te were Çaxez û tu serbanîka Çaxez û tu serbanîka Em dilîstin serxanîka Devla bîra te were Çaxez û tu serbanîka Çaxez û tu serbanîka Em dilîstin serxanîka Wey saeta te xweş be, deng û dilê te sax be, deng û dilê te sax be, saeta te xweş be. Her wiha min deng birî bû. Her wiha me gava dinê behsa hevalê Şemdîn wana mamoste Şemdîn kir em silavê xwe ji wan re dişeyînin. Hevalê Şêrîn Şanoger nivîsiye Xemgîn Bîrhat sala du not û şeşa serpêhatina xwe û Seyidxan bila bêje dema li Şamê li Şam. Nayê gotin. Wala wala ew daxwaz e. Nayê gotin. Nayê gotin. Sansür. Her wiha tiştekî ber çavê min ket hevalekî gotiye çima hûn hevalê rêber çima tu dibê Remo? Navê xwe Ramazan e. Na na Remocan. Ez dibêm Remocan ji ber ku belkî ji samîmiyetiyê ji heval samîmiyetiyê Hevalê rêber. Kerem ke. Bi soz gotin hat diya min re bêje te bê ma Ramazan min nas nake. Yani yani bê bê hürmetî dibe mirov dibe Remo ya normal. Na na Remo ye ji ber ku herkes di gund de çûkatî de di malbatê de herkes bê Remo kes nabê Ramazan. Ji Seyidxan bê be kes nabê Ramazan. Ji ber ku di nava gel de wisa hatiye naskirin, Remo hatiye naskirin. Tebî ev rastî ev peyvekî me Kurda ye jî yanî nava bi kurtasî dibêje. Em bibêjin ji Ahmed re dibên Ahmo, Remo, mesela Osman re Hos, Oso û her wiha yanî nava wisa o dikin, dawiya wî o pê re dikin. Kadir ra Xweştir e, xweştir e, nan o. Erê. Erê. Hevalê Hevalê Xemgîn rast e li mal kes min re nabêje Kadir. Xemgîn ra Xemgîn ra dibêjin Xemo. Here Xemgîn stranekî bêjî Xemgîn. Belê. Kerem ke hevalê Xemgîn. Hepsa Diyarbekir. Erê hepsa Diyarbekir ji te xwestine rastî jî. Her bijî hevalê Xemgîn. Her bijî. Hevala hebûn dêrikî divê Kurd nava xira nekin sebra wan nayê. Hevbeşdarê Erê. Hepsa Diyarbekirî, hepsa Diyarbekirî, de mazlum ji me gir. Hepsa Diyarbekirî, dilê me birîn kir. Hepsa Diyarbekirî. Çawa mezine wî hemû wagîre wî çiqas mezine wî hemû wagîre wî keç û xortên Kurda têda girtîne wî hepsa Diyarbekirî hepsa Diyarbekirî. Xortên ciwan kuştin, keçên bêdewanîn. Xortên ciwan kuştin, keçên bêdewanîn. Dest avêtin namûsa hepsa Diyarbekirê. Hepsa Diyarbekirê. Hepsa Diyarbekirê. Havîn te tune, tim zivistanî, ronak nabî caran, tim taristanî. Ji bo çi ye lo ev qas zordarî? Hepsa Diyarbekirê, hepsa Diyarbekirê. Amed, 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 bûka welatê min Amed. Amed, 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 Amed. Ê namus û şerefa Kurda lê Amed. Her du rûkê tev Dicle û Ferat dayê Amed. Bilind e eniya te sipan û xelat. Ê namus û şerefa Kurda lê Amed. Heval mazlum doğan, bu berxwedan jiyan. Heval mazlum doğan, bu berxwedan jiyan. Bilin kirin ala parti, Ferhat Kemal Hayri. Hepsa Diyarbekir'i, hepsa Diyarbekir'i. Demazlum jimegir, hepsa Diyarbekir'i. Dilime bilin ki, hepsa Diyarbekir'i. Wey saeta te xweş deng û dilê te. Amed. Ji ber vê xemla te, ji ber vê xweşikbûna te gelek dil şewtên li ser bejn û bala te, ji hisreta te, kulîlka şaxdan di nava dilan bi hêstra avdan. Ji ber ku şerm nebê, dawirandin dilê xwe, tilopê hêsrê çavê xwe, dagirtin bi evîna te, dinihurandin çayê qereşdax li ser evîna me, li ser şewta dilê me, ji kezeba şewtê dinihuran sura bayê wê. Pêl bi pêl, himêz bi himêz kete nava zîndan, li qerexa çemê te gelek çûn sêdarê berê xwe dane gorê. 60 sal derbas bû, zivistan û payîz, havîn û bihar, ji bîr nebû Şêx Seîd. Em ketine dewsê, em ketine zincîrê. Ne bi sedan ne bi hezaran. Xweşikbûna te bûye bela serê te. Li hin kufê xweşikbûna xwe ti kesekî nabînê. Ma te Mazlûm Dogan nedî li 82 li 35 di şeva reş û tarî de di Newroza me dî xwe daliqand bi hesinê zingarî. Tu napirsê li Xeyriyê dil zelal, Kemalê pir delal, Ekîfê bêmal û Eliyê dirmaltal. Ev gelkî dirêj e rastî min xwest bin Her bijî heta te xweş be deng Hevalê xemgîn wisa em xemgîn kirin min got wisa dilê min hat. Saeta te jî xweş be, saeta hevalê xemgîn jî xweş be û her wiha dîsa jî hinekî hevalê me tevlê bûne hunermendê hevalê me jî Dewrêşê Serhedê hevalê Dewrêşê Serhedê bi xêr hatî ser çava hatî. Dewrêşê Heskîfê ya. Erê ê Heskîfê ye. Dewrêşê Serhedê bi xêr hatiye hevalê Zinar Sozdar hatiye bi xêr hatiye ser çavê min hatiye. Hevalê Zinar Sozdar divê Remo can tu aboneyî tu dîsa li vir î. Ez ne çûme kî ez ji wê şevê ve li vir im hema yê. Divê Remo tu li vir î. Çimkî wê rojê em bi hev re bû hevalê Zinar rastî jî hevalê tu bi xêr hatî hevalê Remocan abone ye. Ne abone xwe yê vir e. Adar Nevroz bi xêr hatî. Süleyman Kaya bi xêr hatî. Hevalê Kerem Kral İlham tu jî bi xêr hatî ser çavê min re hatî. Wan hunermenda hemiya lînkiya jê re bişîne bila hemî warin ya. Herê re bişîn, Zinar re bişîn, Adar re bişîn kî heye wê derê hema jê re bişîn bila Tele konferans kî çê bikin. Hevalê Rêber. Kerem ke. Ez meselekî biçûk bêjim dî bila hevalê Qadirî dî ew bidê. Kerem ke. Tedî got roja cejna zimanê Kurdî bû. Belê. Li Bismilê Sadûn Axa hebû. Govêca qaymeqam çûye mala wî lo. Roja eynî roja cejna zimanê Kurdî de got diçe got meyzêne got berxekî li ber derî girêdayê zanê. Got Tirkî dibê ya bû nedir dibê wela quzusin. Quzusin. Erê quzusin. Got got ne yapıyor? Got got wela hastasın. Yani niye burada dedi hastasın. Erê. Para götürsene. E got gola gebermişsin. Gorabuya gotiye got gorabuya gotiye bundan sonra e, e, bu köyde bu köyde herkese Türkçe e, e, yasak şey Kürtçe yasak ama tek Sadun Ağa'ya Türkçe e, yasak. Yani gereke Sadun Ağa tane e, bi, bi, bi Türkî xeber nede, ew dî herkes Türkî xeber dide. Veca ji bona wê gereke îro em herkes bi zimanê Kurdî baxin. Nerê. Lê strana strana dorê de strana Kemal Pîr Yoldaş e hewce bi Tirkî bêjim. Gerek. Carna carna divê carna divê xemî ne. Yani carna ne dawiye dawî belê ziman tiştekî cuda ye, ziman tiştekî êkî nebe ew e hewce ziman be. Hevalê Xemgîn bîrat behsa hepsa zindanê kir. Bavê min jî bi îşkenca wê îşkencê dît 5-6 sala. Ya din stran ser Kemal Pîr çêbû te ser Amedê ser Mazlûman te helbest xwand û dawî dawî jî hewce em jî marşekê bixwînin ji bona hemû girtiyên azad. Hevalê hevalê Faruk Yavuzer Yavuzer ewî ji xwe ewî stranî ji te xwestiye. Erê em silavê biçin li vir heta İngiltere heta Ewropayê çar parçeyê welat. Serçavê kerem. Em strana Kemal Pîr bixwînin. Kerem. Kerem ke. Kemal Pîr. Hevalê Qadir dengê sazê an herin naya. Diyarbakır zindanında muradım. Anlatmakla yetmez yaşamak lazım. Diyarbakır zindanında muradım. Anlatmakla yetmez seni yaşamak lazım. Hücrelerin sessizliği, karanlığın derinliği, ihanetin sinsiliği, ruhunda sızın. Hücrelerin sessizliği, karanlığın derinliği, ihanetin sinsiliği, ruhunda sızın. Kemal Pir yoldaş, kardeşliğin yıkılmaz, köprüsüsün sen. Susmayan namlu, zaferlerin yılmayan öncüsüsün sen. Yaşanacaksa devrim seninle yaşanmalı, güneşin ve ateşin yoldaşısın sen. Yaşanacaksa devrim seninle yaşanmalı, güneşin ve ateşin yoldaşısın sen. Ne suyuna hasretsin zindanın aşına, karanlık bir hücrede yalnız başına. Ne suyuna hasretsin zindanın ne aşına, karanlık bir hücrede yalnız başına. İşkenceler, zulümler, ihanet ve ölümler kan bulaştırdılar özgür vatana. İşkenceler, zulümler, ihanet ve ölümler kan bulaştırdılar özgür vatana. Kemal Pir yoldaş, kardeşliğin yıkılmaz köprüsüsün sen. Susmayan namlu, zaferleri yılmayan öncüsüsün sen. Yaşanacaksa devrim seninle yaşanmalı, güneşin ve ateşin yoldaşısın sen. Yaşanacaksa devrim seninle yaşanmalı, güneşin ve ateşin yoldaşısın sen. Çawa Direnişin kalesinde mazlumlar coştu. Barınamadı orada kansızı kuştu. Direnişin kalesinde mazlumlar coştu. Barınamadı orada kansızı kuştu. Dörtlerin bedeni yandıkça tarih tutuştu. Ölüm özgürlük sende buluştu. Dörtlerin bedeni yandıkça tarih tutuştu. Ölüm özgürlük sende buluştu. Kemal Pir yoldaş, kardeşliğin yıkılmaz, köprüsüsün sen. Susmayan namlu, zaferlerin yıkmayan öncüsüsün sen. Yaşanacaksa devrim seninle yaşanmalı, güneşin ve ateşin yoldaşısın sen. Yaşanacaksa devrim seninle yaşanmalı, güneşin ve ateşin yoldaşısın sen. Kemal Pir yoldaş, kardeşliğin yıkılmaz, köprüsüsün sen. Susmayan namlu, zaferlerin yılmayan öncüsüsün sen. Yaşanacaksa devrim seninle yaşanmalı, güneşin ve ateşin yoldaşısın sen. Yaşanacaksa devrim seninle yaşanmalı, güneşin ve ateşin yoldaşısın sen. Wey saet xweş, deng û dilê te sax be. Ez ekranê bînim wekî hev bikim. Saeta te xweş be, deng û dilê te sax be. Tu her bijî. Tu her bijî. Hevalê rê be. Kerem ke. Ya te got hevalê xemgîn got bila werin ha ba yek hata. Kî ye? Ka nabînim. He? Nabînim ew bi şaşîtî hatiye mala we. Erê ya hatiye mala ma. Na bide aliyê xwe. Aha. Ha ew kî ja bû welleh min naz nekir. Ana Apo ye. Mamosta Mamosta ser çavar hatî. Hevala Apo, xêr hatî hevala Apo. Merhaba, merhaba ji we re. Başkan tu bi xêr hatî ser çavara. Navê gelek spas. Êvara we bi xêr hûn çawa ne? Spas dikim tu jî baş heval apo. Spas, spas, heval Qedîr. Hema hûn baş bin gelek spas. De, deng xweş, dest xweş, rihê te xweş. Spas dikim. Vay apo xemgîn bîra min nekiriye. Ev cixaret ye. Xemgîn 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 bîrat. Nîşandan kurê kawî baş de nîşandan. Ti gotinê min jê re hene. Çi qas rojê min û rojê min he çi qas tiştê baş ez apo me jiyan kiriye ya wala. Ya ez apo dibînim kera min tê nizam yani. Eger tişkî qe ne gerek tişkî bibêjî yani. Ez her tiştî fam dikim yani. Erê. Ez nabînim Ramo can. Ya tu biştexile tu nebîne boş ve ka tiştê mesele. Na mine te gel te dibîne. Dilarê go Go camêrek zewicî bû, kurê xwe zewicand. Êdî dikir û nedikir tiştek pê nedibû do. Tiştek pê nedibû bavî wî diya wî got ku erê kuro çi ye heta dibê sibe qîr û qiyameta we ye di wê odê de hûn li hevdû dixwir û hûn gurm û repa tapa we ye. Werhasil lo zilam dikir û nedikir tiştek pê nedibû. Werhasil rojekê ji bo ku dexalê xwe mafdar derxê rahişte darekî. Rahişte darekê û berda dûv jina xwe li di nava gund de derbas bû. Yekî weke mamoste Xemgîn wilo di devê xê de rûnît bû, çixara wî devî devî wî de bû, pişta xwe dabû hêtekê ji wan dîwara. Jinik gihate dehma wî, got, Çi ye xweha min, tu çi çi ye vê dî heva qîr û qiyamet nava vî gundî de rakirî, em çi ji te dixwazin? Got, Wela ez nizanim, Xwedê ji ez standiye. Werhasil jinik jê derbas bû, mêr gihate dehma wî, Got, Kuro xêra xwe dîsa tu dîn bûyî, tu çi ji vê jinkê dixwazî? Yo, got, ne ez bigihimê de ku ez ê wê bikujim. Got, Kero, de ka vegere, here malê de hêfayê bihejîne. Got, Ev jê berde. Belê. Belê spas dikim ji bo te. Hevala da. Ser cejna ziman jî du gotina bêje û wî demê te bigirin. Ez 15 Gulanê cejna zimanê Kurdî, cejna zimanê pîroz e di serî de li insana, li mirovayî û bi taybetî li gelê Mezopotamya li her parça taybetî pîroz dikim. Lê ji kerema xwe re bi kurdî biaxivin, kurdî çêra bikin, bi kurdî bikenin, kurdî xewna bibînin. Silav û rêz. Ser çavan Apo can, ser çavan mixabat ne. Spas dikim saeta te xweş be. Baş be zeke bela Apo. Tamam bas Erê saeta wî xweş be. Gelekî spas dikim. Ew jî ji me re wisa surprîzek çêbû. Batmanê hevalê avda ji Batmanê tevlî bû ha. Belê gelek spas dikim saeta wî xweş be. Em hatin dawiya bernameyê bi rastî jî çawa derbas bû ez qe nizanim. Yani em sa bername me wisa bi kêf û henek û bi xweşîtî derbas bû ez bawerim hûn jî temaşevan jî gelekî kêfxweş bûn înşallah. Ez her wiha hevalê xemgîn em gotinê te dawiyê bi rastî jî ez gelek spas dikim ji bo te çunkî destpêkê da jî li ser medya civakî tu qet derneketibû te me neşkênand û tu hatî eva her tim min gazî kiriye tu hatî spas dikim ji bo te mala te ava Ka gotinê te yê dawiyê em bigirin ji ber ku ciyê te jî dereng dibe û heva cînarê te jî Alman in bila anha gazî polîsa nekin nekevine milê te te nebin naxwazim. Vasî spas ew ê werin bêjin vasî. Spas ji bo vexwendina we yanî demekî baş me bi hev re derbas kir car caran Baş dibe mirov hevdu bibîne wisa ser rêka tora civakî jî bibe me hevalê Qadîr Talib Mêrsînê ye me dît yanî. Ez şahsiyetê heval Qadî pir ew dikim yani ne ez aliyê huner û ew tiştek din ama li cem min şahsiyet û siknandin meş û yani ev tişt li cem me girîng in hevalê Qadirî însankî hêja ye min bi dîtina wî na jî ez gelekî kêfxweş bûm û car caran bername wisa jî te dîte her tim wisa Ewk ne xweş derbas bû gelek baş bû Remo can zor spas sisa Remo can jî moralekî baş da me. Gelek spas heval rêber ji we re serkeftin heta carek din yani çi wextê hûn bixwazin em amadane yani em ê alîkarî hev bikin mecbûr çawan em Wekî ev nabe yani eva bi hevaltî bimeşe bi piştgirî bimeşe ew nebe çi çi nabe. Rast e. Çi dikeve ser milê me em ê bi hev re alîkar bibin. Gelek baş e. Zor spas heval. Spas dikim ku te jî me neşkênan tu îşe bûyî mêvanê me ser çavê min ser serê min. Hevalê Qedir bi rastî jî ez viya bibêjim ez spas dikim ji bo hevalê ba te sazcî min dîsa navê bîra kir bibore. Hevalê Harûn spas dikim destê te sax be tu her bijî. Saeta te xweş be. Hevalê Qedir tu şeherekî metropolê Tirka da mezin bûyî tu her bijî saeta te xweş be. Bi rastî jî li çanda xwe xwedî derketin te dî hinekî ê ku li metropolê Tirka da mezin dibin parî zor be zehmet dibe. Mara Kurdî jî daxive ay ben bilmiyor ben unuttî falan. Bi zû da jî demekî dirêj e tu di nava çandê de ji tu her bijî saeta te xweş be wekî ku hevalê Xemgîn jî got rastî jî ez te dişopînim saeta te xweş be û gelekî jî ked û emega te heye spas dikim ku te jî me neşkênand tu îşevanê bûyî mêvanê me ka gotinê te dawiyê jî em bigirin kerem ke. Ez serî de ew roja xweş bi roja wate 15 Gulanê cejna zimanê Kurdî em li me bername çêkir. Hem ser zimên, hem ser pêvajoyê, hem ser çand û hunerê me gelek tişt gotin, me henekê xwe jî kirin, me stranê xwe jî gotin, me axaftina xwe jî kir, me hesreta xwe jî ew kir. Min jî hevalê xemgîn bîr hat zûda nedîtiye. Herî dawiyê 2015 hatim Ewropayê. Hevalê Remocan jî bi vî rengî û şeklî. Ez pir kêfxweş bûm bo vê bernameyê. Vê vê pêvajoyê hewce tiştek bi moral rê hevaltî ve va roja însan germ dike. Bi gotina, bi strana, bi henekan ez îro gelek gelek germ bûm. Ji bo min jî gelekî xweş bû. Em spas dikim ê ku ev bername çêkiriye hevalê Rêber, hevalê Demhat, Hêran Demhat Vana. Spas dikim hevalê Xemgîn Bîrhat û min tu dîtî pir kêfxweş bûm hevalê Remocan. Taybetî bo te jî spas dikim. Em dixwazin tiştê dawî jî çiqas werin ser me çiqas zixt û zilmê xwe bikin ew zixt zilmê wana ne îro ne duh û ne pêşerojê be. Wir xwe ki 2021 2022 23 ji bo gelê Kurd çar parçeyê welat şanseke jî hewceye em yekitiya xwe ava bikin. Em yekitiya xwe ava nekin li Rojhilata Navîn, li Ewropa, li Bakur, li Başûr, Rojhilat, Rojava îro her tişt li ser Kurda tê hesabkirin. Kurd gerek vê bizanibin. Bi tiştên ucuz hesaw nekin, tiştê biçûk hesaw nekin. Em hunermendê Kurd vê dixwazin. Gelê me qet bira bê umûd bê moral nemînin. Heta ke em hebin, heta ke ew tekoşîna hebe, yek însanek, yek hunermendek, yek siyasetmedarek bimîne jî ew rêya niva rêya xwe girtiye ew ê bimeşe. Di vê meşê de jî gelek gelek zehmet kişandin bi hezaran însan jiyana xwe dest da. Em wan jî bîr tînin ê ku em hanîn va roja em wan jî bîr tînin û îro jî girtîgeha de hemû girtîgehên Bakur de ji bona taybetî nexweşiyê taybetî ji bona heq hiqûq edaletê îro ketine greva birçîbûn em ji wan silav dikin em dibêjin em silavê xwe ji ev hewceye Türkiye bakanı Türkiye Adalet Bakanı gerek wana bibîne ew tiştekî ne kolay e ne tiştekî basit e tiştekî mezin e gerek vê bibînin û çareser bikin em pirsgirêkê xwe di nav xwe de çareser nekin çend sal dij bayê îşe berdewam bike dibêjim. Silav û rêz ji bo hemû hevalan. Şeva bi xêr spas dikim. Belê ez jî spas dikim ji bo te tu her bijî saeta te xweş ji bo wan axaftinê te xweş. Remo can tu her bernameyê de bi me re yî û gelekî bernama jî tu tevlê bûyî bi kena xwe û bi henekê xwe jî te gel jî daye kenandinê bi rastî jî yanî di festîvala de dibe di şeva de dibe û di a di ciyê wiha de jî dibe. Em me çiqa gazî jî kiriye te negotiye na jî wekî hevalê Zinar got gavatinê nivîsî bûya dibê dibê Remo can tu dîsa li tu qadrolî personelê wê derê ez çiqa ji te re yanî li ser navê hevalê xwe jî malpera dengê rojê ez û Rênas Demhat ez çiqa spas jî bikim bi rastî jî hindike gelekî spas dikim ji bo te tu awha carna tevlê dibî dibê bîr çixî û tîr çixî. Gara yek tê yek carek tê wisa rengekî didî bernamê. Ka em gotinê te dawiyê jî bigirin kerem ke. Go te dî got du Kurd bi hev re dimeşiyan. Got go bira vêga tu ji dinyayê tu çi xwarina hez dikî? Got go ez ji nanê tanûrê û navka pîvazê hez dikim. Erê. Got go ma tu got dest destgirî kir got got go ma te çi ji min re hişt? Bêje hevalê Qadir tiştek ji me re nehişt rastî em tevlî wê gotinê wî hemiya dibin. Îro cejna zimanê Kurdî bi rastî jî gelek peyam û nivîs hatin weşandin di sosyal medya de. Lê tenê ez dixwazim vê bêjim, ez bêjim bi Kurdî bixwînin û bi Kurdî bifikirin û bi Kurdî xeber din. Ez vê karim bêjim û silavê li hemû hevalê ku tevlî vê bernameyê bûne silavê xwe ji wan re yek bi yek dişênim ê ku peyam nivîsa ê ku Tevlî bû ê got temaşe kir heta vê saetê wayê zinar hê dinivîsênê. Divê min henek kiriye em dizanin hevalê zinar te henek kiriye em dizanin me jî henek got spas dikim ji bo te. Kura em fam dikin em henekçî ne em ne heneka da mezin bûne ha. Min got rêber. Kerevç. Go go yek bû go got go got go ez çim haşa kerekî xwe kirim got go êdî got go kuro tu kuş kera fêm dikê ya goz nav kera da mezin bû melo. Vêca zinar em nav heneka da mezin bûne bavê me em zanim fêm dikin. Em silavê xwe ji hemiya re yek yek dişênin. Saeta we xweş û min kekê Qadir rastî dî ez kêfxweş bûm. Zaten mamoste Xemgîn ez rastî jî hevatiya me gelekî bi salan e xweş derbas bû. Me gelekî bîranînê xweş bi hev re derbas kirina. Min îro êdî dîsa ez we maç dikim û Harûnê biçûk jî maç dikim. Erê. Çawa we xweş bê. Belê. Ez jî spas dikim ji bo we. Bi rastî jî we îşevanê pardon ez îşev parî kêney nexweş bûm jî hajê kesî ji min tune bû lê min pirî ku av vexwar. Te xeber da tu nexweş bû got ne nexweş ba îşewa bê. Erê ne nexweş ba min ê zêdetir xeber da. Spas dikim ku we îşevanê bûn mêvanê me. Mêvanê Dengê Rojê spas dikim li ser navê xwe û rêhevalê xwe Rênas Demhat ez spas dikim ji bo we. Belkî hinekî hevala me navê wan nedebe jî qisûrê nenhêrin lêborîna xwe dixwezim. Çimkî em di nava axaftinê de dema ku naxwazim mijarê biguherînim ji ber wî qasî qisûrê nenêrin eger kêmasîkî me jî çêbibe lêborîn dixwezim navê kî me nedabe jî kes bila şaş fehm nekiribe. Spas dikim ji bo we heta bernameyekî dinê bimînin bi xêr û xweşî şev baş were.